Belê temaşevanên hêja îro bernameyên me yên ku ji welat li ser pê hatine bûne koçber hatine Anatoliya Navîn, bajarên Enqere, navçeyên Heymene, gundên Koseyel. A niha da bibîne malbata mêvana Qadîr Yureklî binêrîn ji me re çi dibê. Merhaba. Merhaba. Navê te bi xêr? Navê min Şabetîn e. Şabetîn û Cebrê Şabetîn. Hûn ji ku hatine, kêngî hatine, ji kîjan welatê hatine? Em nêzîkî 300 salî ber vê, 250 300 salî ber vê ji alî Adiyamanê hatinê bira. Heta bira goçber hatine. Li vê derê mecbûrî îskan derketî li vê derê mane. Heyvan cilxî, rêz pelxî, çip cilxî bê biçimê heta rûyê îro heyeta xwe. Çima hatine jûr? Ê wê çaxê tabî kes tu tiştî tam nizane ji bo asîmîleyê, ji bo reçberiyê, ji bo malcilxê, heywancilxê kes wê net nizane. Hema goçberê vê êrê bûne, hatine Anatolê. Li vira jî 250 sal e kalê kalê me hatine xwe yanî en son bavê bavê xe ez zanim ê şûnda em nizanî salê min 60 e 60 pê biçimê heyeta xe. Navê eşiretî ve çi ye? Navê eşireta me mala Bêlte ye yanî Rişvan eşireti dibên de di gunda di komuna gund de mala me mala Bêlte ye. Bê biçimê mala Bêlteyê, mala Koseyê, mala Toriyê em qebîle qebîle ji hev ayrîmiş kirine. Baş e. Berê li gund çi dikir yanî kal bavê we, diya we? Wek kal bavê me, diya me awirliqli heywancilixê dikirin, rêçberlixê dikirin ji bo tarmê, genim û ce û li vê arê paşê şeker pancerê tiştê we dirişînin. Heywancilixê eyn dewam dikin zaten halen jî dewam dikin. Genelde li gund xwendine gund baya hene, ê xwendî hene. Ê bûne doktor hene, ê bûne hakîm hene, ê bûne avukat hene. Zêde nebin jî hene yanî. Baş e navê gundê ve bi tirkî Kertîc bi kurdî? Bi kurdî gundê Kosê. Gundê Kosê. Bela en zêdetir belav Enqerê bûn yan? Zêdetir Anqerê. Çûne Ewropayê jî. Ewropa jî çûne Ewropa. Her dewletka Ewropa hene yanî gundê me hene. Baş e. Berê tu li gund çûyî mektebê neçûyî yanî? Ez çûm. Ez çûm îlkokulê li vira me dest pê kir. Ortaokulê ez çûm Golbaşiyê li wê derê me xwend lîse. Tê arê de işte siyaset de sağ sol davası işte me okul deşê berdan. Heta ke tu çûyî mektebê dibistanê yekemîn tu tirkî dizanî, kurdî dizanî, tirkî dizanî? Tirkî tirkî min li vê derê nivîsî tabî bi îlkokulê. Bi kurdî jî zatê zimanê dayikê ew zatê önemlî mecbûr me ew nivîsan. Her ziman zimana jî em xeber didin. Baş e. Dawet berê li gund çend roj didomaya? Wela li pêş bi kurikiya me yan em çûk bûnê dawet li vê derê heftekî berdewam dikirin. Wê çaxê pir çalgû tune bû. Mezina qinamîş dikirin. İşte xortê gund, ciwanê gund top dibûn, kilam stran, stran, stran. Bê biçimê govend dikişandin. Yekê heft rûya dajot, yekê çar rûya dajot. Li vê son zemanê de tê xistin du rûya, rû danekî bê biçimê dawetê dikin. Belkî kesê we li Adiyamanê ma nema yanî kesê nasên we, qewmên we? Ma li îlayî mane de mezinê me diçûn dawetê jî em wê nizanî ema li vê vê çaxê kes narin nê yanî. Adiyamanê ku hatine yanî kurdên elewî ne yan kurdên sunî ne? Ê sunî ne. Sunî ne? Sunî ne. Nêzîkî 250 sal dipêjî ne wisa? Aşağı yukarı. Ê li vir berê mesela xerman mermanê ve çawa dibe? Xerman Genim û cihê ve çawa diçinandin? Bi kuriktiya me biçer duwer hewin vanê êkînê biçinin. Biçer hewin. Bi duganê em geştê bi duganê kalê me bavê me çax dikirin, tenas davitin em hatırlamış dikin em biçûk bûn. Yani va berî. 40 50 sal ber vê bi wê biçimê ferman dikirin. Niha bîçerê tene işte di hefteyê di her ya de diçin ne derbas dû ter. A niha yên ku li çûne Enqerê wê ku çûne Ewropa dawetê xwe li gund dikin nakin havîn tên nayên. Ağırlıklı dawetê xwe havînê tên dawetê xwe li gund dikin. Bi çalxê bi muzîkê. Yek li Ewropa dikin jî hene. Mirina xwe tînin gund. Mirina xwe tînin gund tabî. Yek mirî xwe bû li derê işte vakfa wan heye li derê xwe li re qeyd dikin. Ke mirîk bû hey dinin tînin li vira cenaze definê xwe li vê derê dikin. Taziyê xwe li vir derbas dikin. Du roja, çar roja, heşt roja. Yên ku li Ewropa ne zarokê wan kurdî dizanin, nizanin ke tên. Wala pir ji asîmîle bûne ya. Ne bi kurdî dizanin ne bi tirkî dizanin. Ê Enqerê? Ê Enqerê bi kurdî jî dizanin bi tirkî jî dizanin. Yanî ê li Ewropa 30% xe bi kurdî tirkî dizane 70 xe hemen hemen nizane. Kultura wir heye niha. Xwarina berê çawa bû? Xwarin ne? Xwarina berê Hew yanî her tiştik hew tiyê me pîrê me çê dikirin me dixwar ji ji çorbê de ji zêt de ji pompîra de ji her tişk de balcana de ji her tişk de goşt de. Bax bostanê ve hebû. Hebû. Ha dirişandin gelek zewaj û xeyar û tûmet berhez hatî. Avê zêde û dikirin her malkê bostanê xe baxê xwe hebû. Êna Divê çawa şûva teşê berdan e. Bêjin Her çi hatî haziriyê. A niha çi karê dikî tu? Ez niha çiftçilixê dikim. Heywanên me hewin mifrot em niha çiftçilixê dikin. İşte heft heşt mah em çiftçilixê rawreşim tiştên zivistan li malê. Zarokê te jî li vir e yan zarok? Zarokê min lawik yek e ew jî li Belçîkayê li Ewropayê. Keçik du du li Ewropa ne yek jî li Polatê. Em li vir bi kulê me tenê ne. Baş e. Baş e. Heywan meywanê te hene yan? Heywanê min hew min firotin na de 15 bîstik hene de Ûraş toz. Diyo bavê te sax e? Bavê min rehmetî bû de diyo min sax e. Çend sal ye? Wê 85. 85 sal. Lew zaman çend tu te çend çend birayê xwişkê te hene? Em xwişk û bira sisênî. Xwişka min mezna min e. Cihê şiva ez im. Çukê min birê min e. Ew na hur jî li Ewropa ne li Danîmarka. Ez tenê li vir. Baş e. Navbera we û gundê din, navbera we çawa ye mesela gundê Sînanlê û ê din mesela Güzelyaylayê? Her gund kî va navbera me rind e, baş e. Qîz didin hev diçin. Belê. Xismiyê li hev dikin, qîza didin hev tînin. Yanî heta vê dönemê em vira çiva çin bû em wê nizanin. Gencên niha, nesilên niha tezkî ferqli difikirin. Ev ferqli hesab dikin. Ê baş e. Me bername xilas dikî tiştek dibê? Na, spas dikim ji we re. Zor spas. Ez jî spas dikim. Silav. Merhaba, xêr hatin ser serê ser çava heval. Navê te bi xêr? Navê min Qadir e. Qadir heval, hûn ji ku hatine, kêngî hatine, Em ji kîjan ji aliyê Adiyamanê hatinî. Yanî kalê pîrê me dê û bavê me wer digotin. Tabî kî ses salî berê goçere dikirin yani heywan cira yani pez bû. Şikir alî ardenê. Avî datin yayla bû bira yayl. Paşê mecbûrî şikan hat ew li vê alî man. Kalê min li vê alî ma çi kalê min işte ew kalê kalî min e yani. Ez dust bêje salî me li vê li vê alî manî. Çi karî dikir bavû? Çi bi ew pez e. Cotkariyê dikirin mezinê me. Setê çare pez bû pez pez bû çare ji ber dorê 50 kê 53 kê çe cotkariyê kirin motir sandin motir hûnîn. Berê motir tena me ez xwe ga daştin kampînê me. Êdî ji kal pîrê xwe nepirsî çima ji welat hatine. Kal pîrê me mezin lê dipirsî kale min ê ew bû jî. Tu ew nedikir yanî wila çiqlemîş nedikirin çi hatine çi mêre çawa çi hatine wila qal nedikirin. Ema yanî li ser zarokê xwe kilam digotin îşte welat yanî qala welatî xwe dikirin ema açiqleme tune bû. Sebeb çi bû ne sebeb çi bû tebî fehm bû. Nav eşîretê we ji eynî Reşan eşîretî ye? E Reşan eşîretî ye. Ê ji malê Kosê me. Kalê kalê kalî min e yanî. Ez yanî tornê pînca me yanî li vî orî em man yanî. Berê di navbera we mesela kesekê ceng şer bikî qandewasî tiştek hebû? Na tişkî wen tune qandewasî weng be. Na guncî tune ne? Erê weng bira tu çer û sû ew ke weng nebû. Ev ek zî em ê ji bi gundê cîranê gundê xer û em ê her îlişkiyê mê rind in. Hevalixê mê, melixê mê, cî qal qal diyev in. Arba gundo gundê Rişrawkê gundî Buldog Celebê bayê enî eşîr eşîrken. Enî eşîrken bi banê tîma pir em gem di not kinî em herî 15 kîlometre gundê dûr em ê gerdin rast kinî çê malê kê malê filanê te yani nokê xilam dikin derê. Baş e. Derdora wê gund kî ji kurmanc in yan tirk jî hene? Gundê me derdorê gundê me kî kurmanc e yani saetliyê. Saetî li vir amarê me wan sê kîlometre ew ê tirk in. Wek jî derdorê me gî kurmanc e hetanî Qadiye û Şexerê gundkî Tirkiyê gî gundê kurmanc in. Herê Canbîlî her tu Canbîlî yani gundê kurmanc in yani. Tu gundê ew yani gî eşîr yek in yani tu sê eşîr li vir in yani Camehkane Rişvanê. Li vir baş e. Ê pekî di navbera we mesela ê tirk diçin û teziyê diçin û tên? E ku derê? Tozî tabi. Tozî no azê gundê saetê tirk keşkê wanê li vir in keşkê mê li wir in em gê yanê e de keşkê vî gundî dur de ne xwar xwar dîn em gê balî hev in yanê. Tozî hev ser nî hevalê hev in jî dostê hev in jî yanê. Berê te Yani sıkıntı tune navbera me de. Nêzîkî 250 sal berê hatine. Erê, berê hatine. Erê. Mezel mezelê wan giş li vir in yanê. Mezelê me işte mezelê me de yani. Çend dedê we li vir e mezelê wan mesela? Mezelê me me dedê me kore kore minî mezele xeyr vir e. Em ji tere hez li cene soqê dine dêjmiş dike li wir defin dikin. No kore min ew ke xeyr li wir e. Kole bavkî min îşe li vir defin deredî xe. Yani berê gî li welatî xe ne yani. Yani. Berê xerman mermanê we. Wala berê xermanê me tabi em geçin yani cutkariyê yani ewk dikirin bu go pirtina bi espa dikişandin. Ew têngo zor bûn şer têngo zor bûn yani têngo zor paşê lelê kê elê kê motor derketin Heta li dûra pişbeşê pir mala vî gundî motorê xete nebû. Yî bi bespa bi gaz erin dajotin. Xermanê zor bû. Ev şûna terde sape bikişandana bîna li xermanê yê lê ev duga kirina yek makîne xe makîne lê kira kayê malê xe zivistanî lê çi kirina yani. Ha îngo wer dikirin. Ê no tabî ew kî derketiye teknolojiyê derketiye. Û niha serê salê hat be berê jî serê salê li kurdî hebû tune bû serê salê kurdî hebû ya dewam dikirin. Erê erê dewam dikirin. Dozdê sîzdê ocaxê mesela. Erê erê no em ê no de çele dan yanî qere kişe çele çel bin qere kuncrisê wen dewam dikir zivistana me. Wala mesela serê salê hatiye wek havîne. Erê înga wan nêbem bû înga Ziwa çawana li vê mehê yanî şewocaxê de herdekî xwe per û rê û cirana çû cirên pir zeman. Hema no eynî avînê yanî. No îklîmê değişmiş bûne yanî. Zor bû îngo. Peki berê şînê we çend roj didome? Şînê me berê çend roj. Çer rû çer rû şîn dan dikirin. Wê malê ki şînê xebûnî cî kincê reş dixet dikirin. Çer rûyî serşûtin tune bû. Ew ke ceketê xe ters li xe dikirin. Genc bû ters li xe dikirin ceketê xe. Ceketî ser ceketî şîn dikirin, kilam digotin yanî. Şînê me çar roj dostê êna şînê tabi şînê mere tune ne. Dawet çend roj dibin? Dawet bere pir bû êna dawetê dirokê di roja heytine dîtine. Mere bere nêkê. Çend salî yê zewicî tu? Ez 24 salî zewicî mene. 24 salî. 24 salî. Hevala te ji vir gunde ya? Ez ji gunde ez ko metkê min e. Qelin dida berê qelin hew. Me qelin hew ber me qelin hew. Li ber me zemanê ez geştimî birê min ê mezin hebûn, apê min hebûn, hevalê hebûn. Wî zemanî qeling digot serek îsal qerer lêxistin digot bîsmîj qayme, bîsmîj milyon. Milyon bû qayme bû. Yani em zemanê me re ne qeling rabûn yani. Hey ji we tiştekî hene li gund çi dikir gund mesela? Wala gund eşte me heywancılık eno pez yani pez hemen pez metkê. Çend kêriyê we hebû li gund mesela pez? 20 keriyê me li gund hene. A niha ya? Er a niha biyo barin o ke birê me kerî pir yani keriyê pez pir. Gî başka tüç dikine qismî ka çû Avrupa, Avrupa demê. Yani xêl Ankara, yani Konya, işte bera bûn yani ne ev risk bera bû yani. Av mavê ve pir e. Avê me heye, avê me pir e. Sulu, sulu tarımcı heye li bira me. Yani Mesela pencere. Hem nêzîkê Qûlû ye hem nêzîkê Heyme. Ya bare no em bare bo gundo ew manê eşîra me gel û azê bariyê Konya em diçûnî bavê me diçû Konyê. Ev gote me jî azê Konyê en paşê li çay berê dan barê Aymanê dize paşê li çay Anqere Aymanê kirin. Manê eşîr gel vê azê û lê ê gunde Bilixê Celebe Îcovê Wezan manê ve git şuna wazxana. Ev de dor dîti xeber xeberê xeblav tine telefon tine. Li çile diman işte kija gul çe tine heso mem gul xeber ben dan ev de. Belki xeber yani zivistan hele zivistanê e bikin heftekî nezot rî qopa nû. O heta tine û. Navê gundê ve çîrok, hikaye mikaye tiştek hene ke ji me re bêjî. Wan nizam no tek te bîme çi. Were nizam min hatırlamış nakim de ew ku min da nemade. Yani gundê me baş yani gundê me tu dêdê quliyê xetine bevro xaşin yani î bevro baş e gundê çevre ro bevola ro. Gund giş Kurdî de axivin. Er gê kokî de yani aşxerî gê venge yani. Belki de gê rindin yani. Tu sıkıntıya me vola gund mo tu sıkıntıya kes tune yani. Baş e. Gundê me baş yani. Xilasê dikî tiştekî. Em çava te baş kin vakti ser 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 çava. Sağ ol. Canı te sağ be. Sağ ol. Merhaba. Merhaba. Navê te bi xêr? Navê min Zelîxa ye. Zelîxa, xwişka Zelîxa hûn ji ku hatine, kêngî hatine? Hoş bulduk. Walla em ji Kevere hatinî, gundê me gîştik diwêna ma dinya min hatinî ama nizam kalê min ji digot em Sîvasê hatinî. Her yekî de qiseyekê dike. Herhalde ma re bavê min ji Sîvasê hatine. Baş çend sed sal berê dizanî? Ê walla ez pir nizanim. Tu ji gundî? Ez ji vê gundê me. Bavkî min jî Xalîl Yusuf ke ji mala Umê me, di vir de mala Umê. Ez exa Xalî Umê me. Ez bika mala Xalî Xeme. Ê berê bi merliqiyê hewêsi dikirin. Diyê min ez da me malê birayên xwe. Ez salê min jî biçûk bûn. 84 datam bû. 85 jî keçika min mezin heye. Du keçik lakî min heye. Erê, me kî bi şûn kirin. Me çile tobî kişandin, heyî tine ye ew. Pez pir bû. Ez malê derketim, malê bavê min pez tine bû. Kalî min alim satin dikir, wî yatırmê xwe li bajara dikir. Mala xalî min jî ji pez hez dikirin. Wana kalî min aşırı pez hez dikir, ewîn dewam dike yê. Mala xelkî ve giya pez mês dikin. Giya pez qêpine. Min pez mez nedizanî. Ez hatim min gî li viro kir. Min pez li viro kir. Sêst pez min didit. Me qatix top dikir. Ê difirtî me difirt. Me ê dijî gişka dixwar. Şîr li makîne dikir. Me her îşik bi xwe dikir. Kawê tişike, kerma rake, her îşik bi jina dikirin. Ê niha kî qola bîyo welle. Gî bi makîna dikin. Pez bila makîna didoşin. Ê bi vê rûyê şukir e. Hîna min pez din qêpe, pez pir e. Gence nar pir tê nar nemo em hînê qatlemîşê donî. Xwarin warinê ve ça dikirin berî xwarin? Xwarinê me Kunê dayikê min re dayikê min ji me re şorbe çêdikirin. Şorbê şîr digotin. Ew şorbê şîr dikelandin, manti çêdikirin, kuftik çêdikirin. Tu zebze tune û pir. Sürekli gî bi xwe üretmiş dikirin. Erişte bibiryana. Zivistana xwe derbas dikirin. Bulxura xwe bi xwe dikelandin. Gî bi xwe bi omizê xwe hal dikirin yanê. Ê niha kî hazir e kî çaxa para dikine kî bi para hal dikine. Kincê ve berê çawa bû kincê hem şûşt kincê şûştin û him kincê ke li xwe dikirin. Wala kî bi zehmet bû kincê me kincê me çin bûn wî zemanî dayika me ana fîstanê dirêj xwe dikirin binda gore dikişandin. Kutan didane serê xwe, ser kutanê jî şar girê didan. Êk ez gêştimî vana û nêr ji ber wan jî xeftan li xwe dikirin. Keçika jî eynî fîstan li xwe dikirin. Bin fîstanê jî pîcema li xwe dikirin. Pîcemê lastîkli li xwe dikirin. Hera gore dikişandin. Şuştina wî çawa dikirin? Şuştin kî bi zehmet bû welle. Me ji kaniyê av dikişand. Me berda bi rojê bi ser êr gundana ava germ biyo. Du meriyê rûniştana kincê bav dana bi ev mista bav tê din bi du sê legana dişitin paşê jî avê dixistin rê dixistin lêlana. Zor bû înga berf dû bûz dû wele li her sermekê di qatlemîşê dûn. Zor bû. Nan me lê dixistin. Tu firin tune ne, nan neda te firtinî. Me hefte cikê teştê nêne lê ketane, nanî yuxe lê dixistin. Tu nanî firine bilam tune bû. Gî li sêle lê dixistin, nanî yuxe. Dawet mawet tê ve çawa dibûye, çend roj diçe? Dawet teyînga sê roj bûn. Ê berê? Ê berê heftek bû. Ê birayî mana heftek bû pez şerjê dikirin. Şeş pezê şerjê kirina, heft pezê şerjê kirina. Biroşê baqirî dikirine rêzê. Goştê bikelandana, şîvê dine bikelandana, nanê nanê yuxe lê xistana, bî nanî ew datane derbas dikirin. Şerbet dikir navê. Teştê helawê tînan, hînga ew teştê helawê Vengê qulotê gêniş bûn. Xetê li ser bûn ew helane banyona bi nanî û xe şerbet jê belav kirina bardaxa kirina belav kirina ew şîraniya xew bû. Pasta masta tune wî zemanî. Helaw bû. Berê oyîn moyînê ve lîstik mîstikê ve ke biçûk bûn. Bi dole dilîstin yanê baz didan bi dole. Berê dol jî tune bû. Kilam distrandin, mezin kêl pêşiya wê yek pê dizanî dengî xeyr rind e bigotaya di jî du da bigotana. Wana jî du da distrandin. Li data min jî tu dol tune bû. Data min jî xezûrê min doyê yekî şeş mene doyê cîrane me yî miriye. Ma dengî teyîb jî nebîzin. Teyîb lê açmîş kirine. Wana teyîbê açmîş kirina xezûrê min e bata teyîbê qismîş kira. E bigota na eyb e. Înga pir taqîb dikirin. Ki merîkî gund mir keskî teyîb bilen vernedikir. Ez niliqi gundikî dikişand. Ema niha jî cenaze jêlkê radiye jêlkê de sazî lê dikeve. Kî değişmiş bû. Adet rusmê berê wan bûn. Înga nedîş ma bazdin. Xêra wer dikirin wisa. Adet înga wan bûn. Mesela dawetê ke diçûn gundê din diçûn ne diçûn gundê din jî? Diçûn. Birayî min li gundkî di zewcî. Hûn jî diçiyan yan? Em jî çûnî, em jî çûnî. Hûn dewet Em bi şev li wir manî. Bi şev berbiye çûnî, berbiye bûkê li wir raketana. Wana her der cîranê xwe merlixê xwe nîvane li hev par kirina. Her yekî nîvanê xwe bibirnaya bi şev li wir raketana, dorê din re bûkê xwe heyna baniyana. Van bû. Wexta ke tu çûyî mektebê tirkî dizanî nedizanî? Wele ez ê şanslûm. Ê gund kesî nedizanî. Malê bavî min bû kemê tirkê di nav de bû. Mesayê wan de kurma tirki rind kir. Ê yasak ew çunkî Türkçe konuşma başkane bû. Di piya de bi qenewîçê örmüş dikirin T. Türkçe K B E yazmış kirina. Merhaba. Merhaba ba. Navê te bi xêr? Navê min Emîn e. Paşa navê min Esen e. Esen. Erê. Emîn bira, hûn ji ku hatine, kêngî hatine, ji kîjan welatê hatine, behsa Wala we bike bavê hinêk. kalê me digot kî em ji serê golê Adiyaman hatin. Ev 300 salî ber ve digotin. Adiyama serî golê. Bi tirkî Golbaşî. Çima hatine? Ew goçebe ne, bela bûne, hêl bela bûne, boy pez, boyane digot surgîn bûne zemanê Osmaniye de. Poletîye de, ji Haymane de, ji Bale de, Cihanbêlî bi hezara gundê Kurdî heyî. Ev venê. Hatine û gundê. Hatine gundê vî gundî 1848 li vê derê mecbûrî îskan bûyê. Baş e. Mecbûrî îskan bûyê. A ji wê sila jî neçûne, car din neçûne. Ev li vir mane işte. Tu dizanî çend mezelê bavê te li vir hene, dizanî tu? Ez dimê çar mezelê bavê min li vir hene. Li gund. Ez çar bavê xwe dêmcirim, ev bavê min ê çara ji ev ji welat hatiye. Ji dereke ji serî golê hatiye. Tê bav û kalê te li vir berê li gund çi karî dikirin berê? Berê de înî ew reşberê ku goç bi tur tune û ew pez e hew. Ji pez de hatin ew hewkê wan dawar bû yanî. Geçim xwînê xwe wan dawar bû. Başka ku xwe tune. Paşe paşe veng ew derketin. Rêçberî derket. Wexta ke ji mesela ji welatê hatine vir eynî kultur û çend û zimanê wan eynî li vir dewam kir. Eynî zimanê dewam dike tabe pir hindik jî em zimanê me asîmîle bîye. A niha. Nav de heye. Di nav kurdî me de tirkî nav de heye. Berê xarman marmanê ve ziyanên ve genimê ve çawa diçandin diçinandin? Ewan işte ew ga bi espa Ew motor tune tabi tişt tune. Bi tirpanê işte veng dikirin yani başka teknîk tune bû. Tu çend salî zewicî? Ez 24 salî bûm. 24 salî. Çend zarokî te ne? Se zarê min hene, se lawê min hene. Li vir in, li gund in yan? Hele yek li Ewropayê, du di li Anqerê ne. Ez tene li vir im. Ez jî işte pez, berxin, terle, tapan işte ev. Li gundê eynî. Eyn li gundê. Pesê te hene. Pesê heye. Ê berê mesela diçane yayla pes wexta ke didotin bêrî wan digotin ya. Bêrî wan herî. Di çiyan dihatin tu tê bîra te. Tê bîra min ev ev si çel salî ber bê û ev na tune ye. Ev rabû. Na bêrî wan pez bêrî tune. Berxî derfoşên bi dest. Tiştî ay tune artık ew gir raw kes tune li gundê me de keş nema yanî. Tu çûyî Ew goç bû çûn. Tu çûyî mektebê ne çûyî? Ez çûm çûm. E Tirkî dizanî ke tu çûyî mektebê? E tabi Tirkî dizanim. E Tirkî jî ku hîn bûyî tu? He? Tirkî jî ku hîn bûyî? Ne wexta ke te bû yanî televîzyon tu nebû, radyo Televîzyon tu tu nebû, nebû. oqile hebû. E di oqilê de Tirkî hîn Herê me bûyî? Tirkî di oqile de kir. Sala me heft bû ne çûn oqile. Ve me işte pêde pêde kir. Serbest bû Kurdî li Na mektebê? serbest ne wellahî siqî bû digotin ceza yaz dikirin digot Tirkî den mekin. Me dizikî tirkî dehn dikir, di kurmancî dehn dikir. Loqile yasax bû yanî. Veng diçû. Gundê tirkan nêzîkî we ye? Eya we saetî ye. Xên ji saetî. Gundê dijî gî kurmancî. Ji kurmancî ne. Saetî tene divê ortê de. Hendike yanî. Siçel mal e. Baş e. Ew ji ber me hatine. Wan Ew çel pênceh salî ji ber me hatine. Kurd in wan yan jî tirk in ecaba wan? Ew du ez te Urfa ew ki Qerekeçiler wek din est e, jor in est e bana Urfa ne. Ê wan jî Kurd in. Urfa ne. Ama tabii Tirkî xeber didin. Yanî belkî asîmîle bûne. Hê çend sed sal berê hatine. Berê ew çel pênceh salî ji ber vî gunde me giyo hatine. Saetlî. Erê, em ji wan şunda hatine. Yanî belkî asîmîle bûn berê yanî na niha li vir kes. Hema bavê kalê wan jî kurmancî dizanî mîna me den dikine. Demek kurdî bûn. Pekî berê ke hûn nehatine vir li vir kî hebû? Li vir qalinti hew ke hûn xirawe hew xirawe Bîzans mîzans ya hûn heta mezelê wan ê dertene. Qalintiyê wan hene. Yanî. Hene. Ber wê wek gundê Selçukliyat û Osmanli tine yanî direkt Bîzans ya li vir. Rast e. Yanî berê Romaya xeyn jî Kurd yanî berê Kurd kes tune bû. Kes tune bî. Kes tune bû. Yanî bira meseleyê xê hene ev tişt dert tê ev tarî şeyler çi ew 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 kone. Ew Roma şeyler xê. Ya niha tu tucarlığê dikê ne wisa? Heywan tê firotê. Ji gund distînê yan ji gundê din distînê tê? Ji derda her çewrek dorê gunda heye. Dora wî jî kurd in eynî. Erê jî kurd in. Em ve dikin îşî dikin. Ê baş e. Tu kilamek ji me re bêje êdî hînê xwe biqedînî. Kilam natî bîra min. Ya yek bêje yek bêje. Pro bernameyê xwe biqedînîn. Henge? Belê. Vekim. Xoca jî diqîre. Nave te narîn lê nane lê Nave min Mistefa lê nane lê Careke xware ver Were miryane lê Hew jî û xêra lê Dew bavane lê Bavê min î şivan lê Bavî te yoxe lê Bavî min ji bavî te û jê de naxe lê Were mola me û secda wî rexey. O kilama dirêj e xelas nabe dengê min jî nabû. Sax be sax be. Hûn jî sax be. Dengê te xweş be sax be. Belê temaşevanên hêja îro bernameyê me li bajarên Enqere, navçeyên Heymene, gundê Koselê hatîn mala Qadîr Yureklî bernameya xweş çêkir heta bernameyê din bimînin xêrî xweşî de silav û rêz.